Evar baş temaşavan heja hum bixêr hatin bernameya Futbol Şîrove ya ekranên Çarpel Medyayê. Temaşevanên hêja îşev jî dîsa bi şîrovekarê me hêja Elî Fikrî Işık re em ê futbola Kurda oya cîhanê analîz bikin. Kek Elî bixêr hatî. Tejib xelatî keke Mêdî derbas bûyî be. Ji ter jî derbas bîbe du hefteye em ne li ekranan bûn pêşiyê tu nexweş ketî piştre ez nexweş ketim lê îro dîsa em hatin stûdiya xwe. Belê Xopana zêtemê me bir. kek Elî Yani baş ku em ne korona bûn. nava em korona derneketin ne korona bû zekemeke me her dê jî aşî vaksîna xwe kiriye loma jî baş derbas bûn. Kek Elî vê hefteyê dîsa em ê futbola Kurda dal Kurdê her çi qas ku maça wî avê heftê hîn dewam dike 2-0 li pêş e. Ev maç gelek mühim e ji bo dal Kurdê ku xezenç bike bi sê puana bi dest bixîne. Bawerim 15 deqe yan ji 20 deqe maye maç bi dawî bibe 2-0 li pêş e. Em ê gavek din behsa wê bikin. Piştre em ê behsa tîmên bajarên Kurdistanê bikin. Yên di Lîga Duyem de û o di heta sê tîmên Kurdistanê hene ku di Süper Lîga Tirkiyeyê tê dikoşin em ê hinek jî li rewşa wan binêrin. Em ê işte analîzekî bikin. Piştre dîsa em ê derbasî Ewropa bibin. Li Ewropa bi rastî îsal werxuyaye ku temaşevan bêriya futbolê kirine. Ji heftiya pêşiya me pê ve bawerim hinek qedexebûn radibin wê stat bi temamî êdî tije bibin. Lîg futbola pir xweş tê lîstin vê îsal ka em binêrin wê wiha dewam bibe an nebe. Li hinek dera heftiya şeşa ye, li hinek dera çar e. Baş e tu tişkî bêjî heye beriya ku em dest bi mijarê xwe bikin. Fermo qewet beştere. Baş e spas. Wek min got dal Kurdê em ê gavek din nîqaş bikin ji bela ku maç dewam dike maça dal Kurdê 2-0 li pêş e. Em ji Kurdistanê dest pê bikin. Lîga maçên çarem tê lîstin bawerim. Ka em binêrin netîcên bajarên Kurdistanê çawa derbas bûne. Amedspor li Anqereyê 1-0 qezenç kir. Di Lîga Duyem a gruba Spî de. Di vê grubê de tîma Rihayê Şanlıurfa jî heye ku ew jî îsal gelek xurt baş dilîzin lê vê heftê maça wan tune bû. Di Lîga Sor de jî wek em dizanin Diyarbekirspor, Wanspor û Adıyamanspor wek tîmên bajarên Kurdistanê dilîzin. Ew hene Diyarbekirspor maça xwe ewil bawerim qezenç kir eger neşaşibim. Wanspor dîsa başçı ew jî li hember Ergene Velîmeş e 2-1 qezenç kir. Adıyaman mixabin ji roja destpêkirine hîn maç qezenç nekiriye têk çû li ser xwe dîsa. Tu dibêjî çawa kak Elî em bi giştî analîz bikin yan tu dixwazî gişa bi awakî ji bela ku tu her tim dibêjî ku heya 6 hefte derbas nebin em ê tîma baş ew nekin nikaribim analîzekî xweş li ser wan bikin. Beriya wî ez ji te bipirsim yanî îmkan ku meriv karibe van maçên van bajarên Kurdistanê hene îmkanê te hene tu temaşe bikî. Ji xwe TRT Kurdî her heftê yekê ji wan diweşîne vê hefteyê maça Adıyaman û pêşbazî wî weşand min wê maçê Hekîmoğlu temaşe kir. Beriya vê heftê hefta çûyî maça Wanspor û Diyarbekirspor hebû. Dîsa TRT Kurdî vê maçê weşand min ew jî temaşe kir. Hinek dibe çi? Dibe weşanên qorsan hene. Mesela medya sosyal de diweşîne. Erê meşa medya sosyal de min maçeke Amedsporê duê weşana qorsan de min
تماشا كر يعني والحاصل در حقي وانده هنك فكرة من هنا هلبت الفكر وغا نفكر ثابت نوككو مرف بريارك بده لسا ماشتن ليستن دفيكو انواع ماتشا جبن رخينن وكتبو بيشتي شش حفت يعني بيشتي حفت شش ماتشا اما كاربن بيجن والله ايدي ليستكا وان ايفا كيماسيا وان ايفا ياجي بكير هاتيا وان ايفا فيكاري وها خوش بيكتيرن ياجي فيكاري جبو وان سدما نكارن بيك بيرن جبو امل بندا يعني جبو وان بريارا امل بندا باشا وی چاغه ما جامد سپور دست بکن وزن پوانوی جی مزکن آمد درزا دودیا ده لی پوانوی نه 4 ماچا لیستیه لی پندیک 3 ماچا لیستیه لی دیسا جیش بو 4 ماچا باشه پوانه نه هر وها وک رحا جی دوی گروه ده کو پوانوی هفته لی 3 ماچا لیستیه رحا قرب بر لیدر جی شانلورفا سپور آمد سپور دیه چه بیجی یعنی هین وقت گو زویه لی لگور سالی چین مرو بده بره گوهرتنه کی چاوا کاره هبه ده آمد سپوره ده يعني مخابن براستيج فيجا ليستكا كود ليزا عقلي بناكره اري تشود انقره 1-0 5 بازي خطيك بير سي بوان خسته بريكا خو هات اف هلبت تشتكي كو مرف جوان للشبكا خ درك يعني حياة دركي سرفرازية اللي بقى كنت زاني از اللي في ليستكي دسر انجام دلوان نانيرن الشد نيرن كنت كاربي حرحفتي وين ليستكي بليزي وين قابليتات هبا توها او ليستك جبر كربا يعني الهندر والدرفة قريب هنك جوهرتنا كنت كاربي بكي ها ازي كاربي بيجم والله تدريك باشتي انجي تناد ريك باشتي لفيجا نعم ديمانن في ماتشي دبينن كاك علي بله يعني دفي ماتش ده ماتش أنقرة ده براستيجي سعودة آمد سبوري هبو يانجي أمبيجن بيشبازي بي أدنا دمير سبور پر بيكير بو يعني قالك بوزيشنن غول بو أدنا دمير سبور بسركبه أنقرة دمير سبور بسركبه لمخابن نبو نكو أمبيجن برگریه که وقت علمی کر نه ارید بر خود ده کندیسیون آمد سپوری باشه نخرابه و هفکاریا هفجت کن لید نوا به هفکاریه ده organizasyona که وش پیشی و حاتی آواکرین نینه گازنه میچی جورن Noma ez vega nikarim yani jbo iro jbo van maça nikarim bejim valla Ahmet Spor başı ya ne başı. Evet. Ama bir sekin ka Yani vega idaret ke. Hakiki de hafta edinci. Vega idaret ke. Le Bramen jbo çar maça puanın baştan diye. Evet yani ve list ki nakeve. Le list ke nabe şampiyonji. Jbo ku bebe şampiyon jere ليستكا فورمكي دنيا لازمة يعني دي تقل سي تقل دفيكو الخوخة يعني مع دفيكو باسيوان بيوان بن افيك وغابا توب كتا بن لينجي بيشبازي وان كاربن بحفرة بريسي بكن يعني دي فوتبول ده مرف كارا جبو مجارن اساسي باسا فان هردو تشتابكه دفيكو مبزان بزانبون بهفرة باسا بالنهف وديسا بزانبون بهفرة بريسيفكن Evet. لمخابن هي حرب خاضن Başka Ali vakt tegu Şanlıurfa yani Raha balêdik şimdi îsal jbela ku salê çîn em dizanin hema her hefte rêza dawî de bû encamên baş nedigirt imkaniyete çêbûn tu Rihayê taqîb bikî yani em zanin maç pirin rastî مخابن Liga duyem jî em zanin hinek maça nadin ev nadin
پر زحمت براسي بر تعقیب بکه بله بله yani براستیجی من ماچه وان یکی خوشیه yani درفتا تماشاکردن بدسته من نکرد لی vega tiştek bu yani rahinereki wan baş hebu rabun rahiner kavrandın rahinereki dine anin edver de henek galgal hene henek gotin hene yani ev tişt gavaber va behise henga insan dikeve şike yani jibo ciddiyeta revebriye merv gumana digre ومرف دبي ولا هنگا افش كيسا وان لي هاتيه جوار له هاتيه هاتنا في حالي نكو خدي فلسفه كنا نكو خدي ليستيك كنا اورغانيزاسيون كنا لي دبي غاوري سروانه ايسا از دناوا تيمن كردان ده ليستيكا وان سبوري پر بهيفيمه ودعجبينم اكرتنا بينج غول var ya وان سبوري yani باليدك شنو صار تشيزي وصابو لي مخابن نكار بو حياة سري برانا باشا دوام كه جبو وان yani وان سبور دليستكا وي إسالده gelek cudati jilistika par zedetir hene İsal nexasim di êrişê de beriya vega jî min bahsa ditişta kir ku wan spor lêstikeke herem teng dilêze yani de heremekî teng de dilêze û gelek futbolistê xwe tajo nava vê herema teng ev çi derfetî dide ev derfeta ku topê nede pêşbazê xwe û di nava xwe de pasa bike dide û ya didoa jî dîsa gava ku te herem yani êrişê de te ku te herem teng kir û divê tengayiyê de jî em bêjin qezak bû top ji lingê te çûkete bin lingê pêşbazê te bila ku tu nêzîkî wirî ti rehatî dîsa bi gelek kesa karî prêsa bikî û prêsa bikî wê topa xwe ew wê topa ku te hunda kiribû wiha zû ka ji wan bistînî min ev di maça Diyarbekir Spor de gelek cara dî û rastî jî wiha dilê min xweş bû ku rahînerek fêm kiriye yani lêstika futbola nûjen girêdayî çi ye girêdayî van her du tişta ye divê ciyê ku top lêbe futbolîstê de li wir pir bin dixwazî êrîş bike pir bi kesa bi lîstikvana tê divê tê êrîş bikî dixwazî xwe biparêze dîsa bi pir lîstikvana xwe biparêze ev prensîbekî nav netevî êdî gava ku em behsa futbola nûjen dikin hemdem dikin em behsa vî tiştî dikin erê yani em bêjin wan spor di gorî îmkanê xwe vî karî pêk tîne lê dîsa weke xeletiyeke ku ji par maye mixabin hêzê wînî êrîşker û hêzê wî parêzger di qada navîn de nêzî hev nalîzin ev jî xeterek e bela neh gol avêtiye û pênc gol xwariye ew pênc gol jî ji vê xeternakê tên هره êdwir de heremek bêxwedî dibîne آگاهیکی بدم دال کرد غولکی خوار بود یک دو لی کامزکم چند دقیقه مایه باورم 5 دقیقه مایه مشاش بم ایوید که مسابقه yani okuma. Başa lever dve grubu da Diyarbakır Spor jiye gruba sorda viji maça xoy avul xazışkir evi çavanaj bu Diyarbakır yani delîstika Diyarbakır Spor'da te orijinali tekniğine yani tîmên Tirka çawa dilîzin wiha dilîzin ji wan re li heftê vê maçê jî mesela di deqa şeşa debû lîstikvanekî Diyarbakır Sporê qertê sor xwar mane 10 kes û 1-0 jî bi paş veketin dûra ji wan re li hev hat yani ne ku lêstikeke kolektif lêstikeke hevpar lêstikeke ku hemû lîstikvan
نافدنا نوها ليس كتا ككسي يعني يكجر مثلا من نافيج براكر ويدغول عافتن وي بالصايا سعودة خوات دغول عافتن لو ما دياربكر سبور سوماي سسيويك تكبر يعني مرف نكاره بيجا اري والله دياربكر سبور باشا حفتيا ورا جيبي تسحمان كاني بك وامهرن تماشا بكن دماچا وانی دجی روشاوان اف بو دماچا سومای دجی روشاوان اف بو دما yani hiçbir şekilde لا بواني وان نزكن Diyarbakır Spor دريزا چاردا ده و Adıyaman Spor جی مخابن هری داویه اجداده باش Adıyaman Spor te باواکی او بحث دما دکت لیگا دویم سروکوان جی باورم یکا جم بوج ne zaman این devam کناکه نه دوام ناکه مخابن devam ناکه درخص لیگا دویم ور Mera GVJ'sten posta VJ'sten مخابن çar maçı jüven dadıke 0 puanaya ne yani küfşe Adıyaman Spor heferi liga duyem ne buye yani vakit timete liga seyem dilizse min dimu maçı van temaşekir brastiş mutxas ku el seri binivsinimci yani belak Adıyaman derketiye filan ji bo hinek dosta min Adıyaman'ı ji hinek bira keyfa wan vere lê min dî ku tiştekî karim ez ê binivîsînim dernekete holê wekek go yani erê parbûne şampiyon lê ev şampiyon hê xwe di lîga duyem de his nake yani wekek ku ne tîma seviya duyem be erê yani ne okas ligekî pir jî em bêjin ew ku Adıyaman bu wek bajarekî dikare helgire ev lîgê lê xuya wek te got destê hirkaya tê de ne kaç bi çi mesele nizanin lê pir xweş nebû ji bo Adıyamanê divê naberê de deqa notî li Swêd Dalkurt maça Dalkurt di doyekîn li pêş e ka em binirin wê çawa be baş e kek elî ev lîgên duyem evin nizanim li ser Mêrdîn û Batman û wan tişta yani imkanê te bivîya wî tişkî heye tu wan taqîb dikî yani ez zanim tu her tim rûdinê û sporê taqîb dikî maça kişa taqîb dikî nabera vana çawa yani tu van tîmên wek min got Batman û Mêrdîn û Cizîr û wana jî taqîb dikî ji xwe Cizîr ketiye lê îsal di lîga seyem de gelek tîmên bajarên Kurd hene yani Iğdır heye çi bu Ağrı heye Mêrdîn heye Batman Petrolspor heye Kahta heye Karakoçan heye dîsa tîmeke Rehayê Karaköprî heye bijmêre di nava wan de yani eko xwedê negiraviye hepkil ber xwe de dîsa îsal Batman Petrolspor e ev jî yani carna encamên ku meriv bawer nake bi dest dixe carna jê li wê kêrî tiştekî were rabben mala xwe têk diçe yani ev hemû yani me jiyê lêstika amatörî yani hê hîmên organizasyonê yani em ê vê lêstikê çawa bilîsin em ê çawa êrîş bikin em ê xwe çawa biparêzin prensêbî vî karî çi ne vê hev pirs nakin wana inşa nakin yani ev mesela inşaatê ye lêstik divê were inşa kirin ne ku em jê kê re bêjin wala ti parêzgerê millet çepê ku top hatê bidivî futbol ne tiştekî wiha ye divê ku tu yek û îko di nava wê sahayê de di antrenmana de biceribînî baş divê naberê de maça Dalkurt hîn dewam dike deqa not û sisiye hîn jî em kabinirin wê çawa be ez ji vir jî dişopînim
var. امکانی باشە وەکیدن سێ تیمên Kurdistanê hene ku di Lîga Superya Tirkiyeyê de dilîzin. بله Yek jê Malatya Spor e, yek jê Sivas e û ya din jî Entab e, Gaziantep. Li gor puana em binêrin vana ciyê wan li ku ne, Sivas bi rastî tîmekî gelek baş bû salê çîn û heta îsal jî. Lê ciyê wî hatiye ketiye rêza yazda. Ez nivîsê te dixwînim cana te pestê wan didî ama divêne Gaziantep çarde û Malatya jî di rêza 16 de ye. Ji bo van tîma û Lîga Supera Tirkiyeyê çi bêjî? Her çiqas Lîga Supera Tirkiyeyê lê Kurda jî eleqedar dike. Kurd jî li wir temaşe dikin. Tîmên bajarên Kurda jî hene. Nêrînê te ji bo van wê çi? اف صحبت ناقده He? مگو اف صحبت ناقده لیه وکه تگو ازی خواب سینور بکم yani nava tîmên her heftê belkî şeş heft heft nivîsa li ser Lîga Super dinivîsînî bawerim. böyle Ji belana bu wê ku carê heftê du cara dilîzim, sê roja carkê dilîzim. rast valla Erê. ev mehne qediye der heqî wan de min yazde nivîs nivisan navê mehê de Erê. ve herhalde vê mehê bibe pazda şazde nivîs lê di nava tîmên bajarên Kurd de mixabin ku ji hevdeketî Malatya'ya yani Salê çîn baş bûn, îsal war xuya nakin. yani parjine baş bû yani îsalcîk divê garibe baş bibe lê mixabin rahînerê wan ku ji min navê İrfan Bûze ku ji me bêpirsîn ji vî yani bi kêrî vî karî nayê ez ê vêya yeko bêjim ez jî heman maçê temaşe dikim bila ku Bein Sport dide piştî maçê ez rahînera jî guhdarî dikim yani ez nerim ku Camer ji vê lêstikê tiştek fêm nekiriye yani ne ji xeletiyê xwe tiştek fêm kiriye ne jî tiştek ku karibin bikin fêm kiriye ku însanek ji kar û barê xwe fêm neke tu nikarî bêjî wela ev însan vê karibe xeletiyê xwe çareser bike ji bo çareseriyê bêşik divê ku mere fêm bike mixabin ez bêhêvî me ji Malatyayê divê ku wê biqewirînin yani lê wê şûnavê de kî bînin ew ne fişe lê ya Sivasê ji xwe Reza Çalınbay xwedî lêstikekê ye lêstika wî têra Süper Lîga Destêkê naberekek Elî maç xediye maça Dalkurtê di doya qezençkirin bi rastî heftiya çûyî Dalkurt deqanot û pêş bû şeş bû golek xwar 2 puan wenda kir ama Mayîro jî dikir wer bibûna di sê deqê dawî top ji qelat Dalkurtê dernedket. Baş e dewam bike erê bibore yani. Maç di doya qetiye yani. erê yani lêstika Sêwasê û ya rahînerê wê têra lêstika Süper Lîgê dike têra pêşbaziya Süper Lîgê dike bela ku berê ku Süper Lîg dest pê bike ew jî endamên turnuvayên UEFA'yê bû di wir de hepkî şerpeze bû Sivasspor yani tiştekî xerîb e tîmên Tirka û ê Kurda nikarin nava pêvajoyekê de du tişta bikin hemûya binêre ku yek em bêjin endamê turnuvayê UEFA'yê be di lîga xwe de têk diçe yahu ez nizanim yani çima ev wiha dibe bi rastî jî em fikrê min heye lê ez fêm nakim divê ku merif hê xurttir bibe lê mixabin ev diyalektik di Tirka de dibe çi berewpaş dixebite Erê. û ya Antepê jî yani ya Dîlok ne Antep Erê. ya wê jî rahînerekî wan baş heye par rahînerê Fenerbahçeyê bû wê qewirandin lê yani fikrekî wî futbolê heye pêşî ji xwe re tîmeke berkirîkêr ava dike û hêdî bi îmkanê bergiriyê
montaja êrişkeriya xwe jî pêk tîne Evet. ez bi Erol Bulut karekî rast dike. Yani weke ku gava meriv ji xwe re xaniyekê çeke îsan pêşî temelê wê tê avêje, bingehiya wê tê avêje dûre qatat serê derdixe. Fikrekî rast. Kek Ali me berdur maça dal kırdı. Xwazem derbasî wî bûn germ germ wayê maçê kiriye me dewra ewil û dewra duyem jî maçê din ve me temaşe dikir. Wek me goş lîderiya vê grubê divê evkê de şans piçek pir zehmet e, mucize yani meriv bêje. Ferq ji bela ku 13 puan e û 8 maç mane. Yani Broma Poykar meriv dikare bêje yani bu lideri ve ligi yani ez tahmin nakim tîmek din karibe wan bigire lê her çixwas matematik şansê wan dewam jî dike lê a mihîm playoff ku yani playoff wê maçekî bi gruba din re bilîzekî xizanç bikin wê derkevinekê îja di playoffê de niha sê tîm tê dikoşin yek ji wan jî dal kurde û yê din sandvîkê ne ku sandvîkên puanî 46 e ê dal kurdê 40 bû îro qezanç kir way bû 43 puan navbera wan de maçekî ferqekî heye ne pir jî yani en nizam ji îro pê ve 8 maç mane êdî meriv maça dal kurdê analîz bike yan meriv hema li bendê be ku maça tenê qezanç bike bi rastî dal kurd bala medya Swêd jî dikişîne îro nivîsekî li serê nivîsî bûn min xwe mişter jî çand yani çima dal kurd ew qas rahêner diguhere destpêkê de rahênerek anîn piştrekî din anî wî jî gwar anha cîgirê rahêner Yasîn Aras birêve dibe dal kurdê yani tu çi dibêjî yani em bi çavî dewam Yani gotinekê divê rewşa gayrî ciddî yani rewşa dal kurdê rewşeka gayrî ciddî ye vega rahînerê wê tune yani û bê rahînertî divê pêşbaziyê de dixwaze xwe bigihîne encama li cîkî baş e jî yani ha yani ji bo playoffê tê dikoşe yani ku kevşek ku hinek yani li bo ez nizam zê çi bêjim ez nayê qebûl kirin yani bê rahînertî nayê qebûl kirin bê rahînertî tê xwe bigîjî kîja armanjê tê kîja planî pêk bînî tê kîja karakterî têxî holê ev wiha ji xwe ji xîreta futbolîsta ve dernayê yani û rêveberê wan qeynîxa wan e yani ev rewşa ku ha ku herkes dibîne ew nabînin ji gorî wan ev ne mesele loma medyaya Swêd êdî li vî tiştê xerîb li vî tiştê ku dibe çi yani tiştê ne tişt ê ku ev be tu nikarî bihêvî bî ji daw kurdê yani rahêner fîgûrekî herî mihîm di tîmekî de ye yani bê rahêner tîmekî pir zehmet e yani buha cîgirê rahêner asîlkanê rahêner yani divir de ji xwe tiştê li Tirkî jî min gelek aciz dikin lêstika rahînere yani farz e herkes li lîstikvana nere dibe o filan kes pir xweş dilîst gavat te îstastîka jî dikî Mesî bi xwe jî di nava 9 dakîka ancak 3 dakîka bi topê dilîze 3 dakîka ê 87 dakika wê çi bibe ê ku futbolîsta antrenman dike wan hildijbijêre ê ku wan wesifadar dike ê ku ji wan re stratejiyekî dest nîşan dike ê ku di nava lêstikê de bi dehan taktîka çi dike çi ye rahînere helbet ev lêstika rahînere ye ê ku tu vî çavî li wan binêre hinga tu jî yekî alîgirî yani te ji Mesî hes dikî ne ji futbolê tu ji Ronaldo hes dikî ne ji lêstikê rast e
نظام وەکی دنج بۆ داکردێ تشکی و ئەم بێژن ئەمێ وەک من گوت تو چت بێژ یعنی ئەمێ تەما بەندا ئەنجاما بن ینی داکردەما قەزەش کەسێ وان حیش ماچا یعنی ئانالیزێکی مەرەفەکە هەیە ینی ئەم لە ماچاژی تەماشا دکن بڕاستی ئیمکانێ مەژی چێت بن شخۆ پێواژۆ دەهرکە بڤێنەوێ ئەمێ وا ماچە تەماشا بکن و ئەنجام ببن لێ ئەم نکارن دەرحەقی وێ پێواژۆی و وان ئەنجاما di pêş te baxivin em nikarin hêvîdar bin em nikarin rexne bikin em nikarin pêşniyara bikin bela ku xwedî vî tune ez ê vêga çi pêşniyar heşt maç mane ez ê çi pêşniyara ji wara bikim mesela vêga alîkî ve maça Trabzonê temaşa dikir alîkî ve pitare maça Dawkurdê ne ya bê ser û bê biniye yani ku top tê derekê merev nizane wê ew top here kir kimek merev dizane yani dimilê çepê de wiha êriş dike ji wiha xwe diparêze dimilê rastê de wiha di navendê de wiha dike de baş e wê çaxê em lîgên Kurda ew bikin wek min got li Ewropayê pênc lîgên mezin yên Ewropayê bi rastî ez tîma ew dikim maçên xweş tên lîstin alîgir bêriya maça kirine bi rastî ji berê de ez zêde Lîga Premier min nedişopan ev helbet bi maça mêze dikir lê wek qasî Serie A û La Liga min nedişopan lê îsal ez bûme heyranê Lîga Premier bi rastî a Ingilistanê yani futbolekî cuda li wir tê lîstin nizam yani li Almanyan dibînin yani ferqa Bayern Münîh heye di naberê de carna Dortmund xwe nîşan dide ez çisanim li ewkê li İspanyayê em dibînin ferqa Barcelona û Real Madridê ye Atletico Madrid Sevilla Valencia wan xwe carna diçin her wiha li İtalya jî wisa lê li İngiltere bi rastî me nizane wê çi be encamên pir balkêş tên dayîn li wir tu ji berê de wira taqîb dikî Liverpool ana lîder e bi rastî nizam em ez encama bînim ekranê dixwazî em çek wiha lê mêzekin û pişta bi giştî hemû lîgan ez dixwazim tu nêrînê xwe bêjî ji bela ku wîn maçên hewil in ez ê bi kêfxweşî îsal li lîgên Ewropa temaşe bikim bi rastî li ewkê li İngiltere Premier Ligê Liverpool li pêş e Manchester City bi rastî du heb ew hebûn derbî hema me re bêje Manchester City û Chelsea û ew hebû Arsenal û Tottenham Arsenal Tottenham têk bir û City jî Chelsea her Real Manchester United bi Ronaldo li mala xwe têk çû li hember Aston Villa ev maçên balkêş bûn wekî din ahirî balkêş jî Liverpool bû bi rastî bi Brentford re lîst ku hîn nû hatiye Lîga Premier sê wek ma lê dîsa jî lîder e yani Almanya wek min got yani ferqa Bayern her sal xuya ye yani ez nizanim ama bawerim wê îsal dîsa ji serî heyya dawî lîder vê lîgê bibe Serie A xweş e dîsa îsal heyecanekî tê heye Napoli Milan Inter Roma Juventus pir ew bûye zeyf bûye lê tîma ku te jê hes dikir ew bû te digot Atalanta û Sassuolo erê ew jî way puanê wan nexirabin yani baş in li İspanyayê Real Madrid li pêş e li her çiqas li saha xwe 0-0 ma jî di vir de Barcelona bawerim hatiye serxwe wekî din nimra deha jî ji Mesî çû ew lîstikvanê wanê ku herkes dibêje ku stêrka herî mezin yê cîhanê wê di van 2 salên pêşiyê de ew be yani behsa Ansu Fati dikin yani
piştî yazdı meha seqet bûbû do dîsek hat lîst û golekî jî avêt. Yani ne hindike tabii forma Messi danewî yani kek elî forma nimra da danewî. û li Fransayê jî ez dibêm qey belkî li Fransayê lîderê lîgê hema deh hefte bimîne belkî yani kifş bibe yani. Parîs heşt maça da 24 puan stendiye. 22 golavêtê heft xwevariye nizam bû. Xuya em ê li vir hema tenê behsa Parîsê dikin. Bi Messi, Neymar, Mbappe, Ramos kişli vir. Erê Lîgên Ewropa pêş Lîgên Qereseyê Ewropa bi vî hawî ne? Ama em ji Fransayê dest pê bikin, kifşe Erê. Paris. Erê. Paris êdî ne tîma Liga Fransayê. Fransayê. Erê Paris ji xwe bi transfera Messi got ez îsal Liga Şampiyona dixwazim. Şwa hazirî ji wî bû yani dixwazim wî. Ne Messi tenê Ramos jî Sergio Ramos ji Real Madrid girtibûn. Bela ku ez Sergio Ramos hes nakim ji xwe naxwazim navî hildim. û rastî beba ku meriv navê Messi hilde nehewce navê Ramos meriv Ramos. ama di bergeriyê de ew keke yani lîstikvanekî bi istiqlal e ew ki baş e yani. Ehlaqî wî her çi xwast meriv jî hez neke jî. Erê neyse devam bike normal e. Ez jî yani ji bela min Barcelona hez dike. Ji wir de Yani rastî Pochettino îsal yani par ji erê wî rahînekî dikir li Parîsê îsal lîstika xwe hê gurtir kiriye û van encama jî hê bê alîkariya Messi distîne û ji ku Messi were ciyê xwe bistîne di lîstika Pochettino de erê em ê karibin bêjin wala Parîs wê îsal dinyayê bihejîne. Ji xwe me bes jî ew e. Lê di van her çar Lîgên Ewropa de tiştek heye meriv dizane ku ev lîstik pêşî lîstikeke hevkariyê ye û di nava vê hevkariyê de di nava du hereketa de rolên her kesî ji berê ve hatê kevşkirin. Lomak em dizanin wê xwe çawa parêzin, em dizanin wê çawa êriş bikin. Maça xwe Lîga Şampiyonan yek man li evkê li Kulüp Brugge yani xweş dest pê nekirin ji bo Lîga Şampiyonan. Lîgê din tê çû bêjî em ê bişopînin Parîsê. Em ê pir bipeyvin li ser Parîsê îsal. Pirsa te çi bû tegoçe? Ji bo İngiltere, Frans, Ya ji xwe İspanya û Serie A. yani vega erê Parîs bi Messi û ev kir lê navenda futbola dinyayê İngiltere'ye Premier Lig'e navenda wê yani rahînerên hêrî hoste û ku xwe ispat kirin hemû jî diwirin û bi rastî jî ev sanetkarin êdî yani futboleke wiha didine lîstin ku meriv dibe qey govende yani êrişa van govende tîmek ji Lîga duyem tê ew kondisyonekî bi wan re ye û ew yani taktîkekê dilîzin meriv dibêje ku qey bi salan divê Lîga Premier de mane werxuya erê yani di wir de seviye ji xwe êdî ne mesela kondisyonê ne mesela parastinê ne mesela êrişê jî di vir de huner weke ku min got weke ku meriv bibe artîst yani wihan çareseriyên afrîner bibîne di vê lîstikê de keyf di vir de ye yani kes weke prensîp xeletiyên rasta rast nake tîmek zora tîmekê dibe bi hinek evka mesela sê rahêner hene yani wê kî balê bikişîne Chelsea û
سيتي وليفربول كلوبس جوارديولا وتوكل Vega şkwe Guardiola ya. Yani. Evet, Bunu yani. bir Avrupa. Yani bana tepır servan Belli. eptir. İsale Le- Chelsea jilure. Yani Thomas Tuchel divek xwe ispat bike hev kas xwe ispat İsale için ispat kır yani lehember Liga Şampiyonan lehember Manchester City. Ama Liga Premier'de tbeji gerel urji xwe ispat kır. belli yani dول de ev der ewe Liga Promera belaku maratoneke ev. U tu bi herkesi redilisi. Ne veke Liga Şampiyona. Vega Liga Şampiyona yani etapın kinin bi taktikeki tikari peşpazı xwe tek bibi. Ev derfet heye. Loma yani karaktera turnuvaya u karaktera liga hev cudaye. Ali listike ve hev cudaye. Le Tuchel divê ku xwe Premier Ligê de ispat bike. Evet. Mesela li wir Marcelo Bielsa heye. Ve hafta Guardiola lehember bir kazanç kır. Hem jilleri. Örü. Yani ez bahsayekî dinê dikim. Evet. Mesela hostaya Marcelo Bielsa rahineri Leeds United'e. Leeds Mesela United. di wir de ew hinek lîstikên afrîner diceribîne. Yani weka laboratuwarekî. Erê mesela heftiya çûyî Aston Villa wê jî bir yani têk çû, têk jî diçe. Evet. Lêstik bak ez lêstikê dinêrim edivêm erê ya. Yani ev lêstik pêşî lêstikeke estetîk e, dahilî aqil e, divê meriv xwedî huner be. Huner û hêzan bedenê divê di asteke bilind de hev bigirin. Evet. Ve yani tamamı dünyaya ev lêstik çima hewqastî hes kirin. Yani manekî wê heye. Ne telefon lê xis bê van keso girt. Burada hemû tiştene. Ji xwe gava meriv bahsa estetika futbolê dike. Yani her pîşe şeş meha carekê herkes wan dinirxîne. Futbolê heftê carekê û li ber çavê hezar kesî. Ne divê hezar kesî, sed hezar kesî, 5,000 kes bi hev re. û rebenê futbolîst wextê wan tune dibin bandoreke dine divê ku biryara rast bistînin ev tê nake gerek wê biryara rast tedbîq bikin. Te were yani em herin ji qand bipirsin, ji hegel jî bipirsin ve bêjin yani daxwaziya yekbûna aqil ji xwe ji estetikî pêve ne tişteke. Evet. Ev jî karekî estetik e. Premier Lig jî sahna estetik e, sahna futbolê weke ku min got yani govenda ew der. Govenda futbolê her Evet. Nur futbol bava gidin delistin. Evet. İspat ettim bu futbol. Yani Evet. ya İspanya divê ku em nebêjin yani mesela ya İspanya jî xwe ekoleke Evet. ve heftê Real Madrid û Real Valencia Villarreal lîstin ne? Hevrê ma yekê La Liga. erê La Liga. Villarreal. Villarreal. Evet. Real Madrid lehember Villarreal. O demek direj bu sağa xwejî listin. Barnabéu. Yani Sağa ez dixwazim mukabın derhekî 0-0 man ve hafta. di derhekî La Ligayê de ku meriv di tîma jê derxe yani di tîmê Madridî Real Madrid ew tiştekî dinê dilîze û Atletico Madrid ew jî yani ew jî tiştekî dinê dilîze wekî dinê heman ji yek ekolê ne ji yek kevine şopiyê ne meriv dibe lîstika İspanyolî yani ew yê ku bide bistîne bi hevza biqehire were lîstika ku tîma neteviya İspanyayê dilîze yan jî beriya vê Liga gava dema Guardiola bû lîstika ku Barcelona dilîze vêga mebesta hemûya ku karibin wê lîstikê bilîzin. Loma ew dir ji pir bi keyf e. Evet. Ya
Serie A zanî tîmavayê netevî bu şampiyona dünyayê û birastî duê turnuvayê de jî lîstikeke dinê leyst İtalya. Ez bim şopên Atalanta yani lêstika Atalanta û Sassuolo di wê lêstikê de pir bû û herkes jî xwe adapte dike di vê lêstikê de. Evet. Yani Napoli jî, Milan jî, Inter jî, Roma jî dixwazin wê lêstikê bilîzin. Herkes li gora kêsa xwe, li gora hawzên futbolîstê xwe. Evet. Wisa kayên çixwavek me got 4 hefteyê dilîzin Lîgên Ewropa ji we birastî wextê me jî derbas bû em hema digotin li ser golçekerên li Ewropa kî xuya dikin em wana bikin. Liga Premier Mohamed Salah û Michail Antonio ji West Ham 5 gola vetine. Yek din jî hebû wala navî naybiram nana. Robert Lewandowski birastî ew min nivîsek ser xwenda man naybîra min ez nêzîka 25 maçe ser ev du gol davêje û ez bawerim derket heşta jî wekî din Haaland jî ne heft heşt golin bawerim. Li İtalyayê ji Lazio Immobile heşt gol e û li La Liga Benzema heşt gol e. Lig Ewropa ji Nice û Gori 5 gola vetine. Golçeker jî ev in. Wek me got maçên pir xweş dilîzin birastî sibê maçekî pir xweş heye û Messi jî wê bilîze. Manchester City û Liga Şampiyonan sibê Ajax Beşiktaş, Shakhtar Donetsk Inter, Paris Manchester City, Leipzig Club Brugge, Porto Liverpool, Milan Atletico, Dortmund Sporting, Real Madrid jî bi Şerife. Sibê ev in û 29 Meyê jî maçên din hene. Helbet ez ji te napirsim tê li maça Ajax Beşiktaş û Paris û Manchester City bêguman temaşe bikî yani. Yani meriv wana temaşe neke nabe Paris û Manchester City. Yani yek ez ê li benda ku wê Ajax Beşiktaşê çawa şerpeze bikevî ez ê li benda wê bim û ya dinê jî rastî ji bo maça Paris û Manchester City ez ê li benda lîstikê bim yani. Messi seqet bû dilîze wa ana daxuyaniyekî hatiye wê sibê bilîze. Yani bilîze ne lîze yani belkî tişkîneke jî lê navê wî heye beriv di kadroyê de dixwaze lîstikvanên hêja baş kalîte temaşe bike. Were. Yek alî îro mijarê me ev bûn birastî lê mijarek din jî hebû ez dixwazim nêrînê te bigirim. FIFA pêşniyarek dîne Rojevê ku dibêje em Kupa Cîhanê êdî ne ji 4 sala carkî ji 2 sala carkî û hinek kes qebûl nakin birastî ez jî fehm nakim çima war dibêjin yani wext tune sê roja carkî maç tên lîstin wext nayên dîtin millet êdî olimpiyada mêzeke yüzme şampiyonası atletîzm nizanim Avrupa Kupasê kış olimpiyatları Ezivistanê van tişta mêzekin tu çi dibêjî yani 2 sala carkî Kupa Cîhanê ya futbolê nêrînek tu çi de ya? Ne pêşniyareke profesyonelî ye û ji xwe futbolcî kareke endüstriyel e. Xwe ji bo wî dixwazim pera qezeş bikin. Erê futbolîst veya qebûl nakin bela ku barê wan pir giran e yani. Yani ez ana difikirim ku hinek tîmên zengîn dewlemend an welatên dewlemend belkî bi ser bikevin divan tişta de lê tîmên ku ew kin yan bêjin aboriya wan pir zeîfin welatên were waran nikarin yani dibê lîstikvanên wan ne 25 şêst kes bin yani ji bo ji her lîgê amade bin yani wê kar bin ji bin vî barê derê. Yani keko vega bela tîmê netevîne
تيمين تفيك وجعالي عبوري قالسن تننا بلاكو دولة الباشوانة لي مثلا ناوي Ama يعني listikvanji diçin Ha. sahip bugün yani. Evet. البته يعني افلي استكوان النتفي نهار ليغا وان دقادك علي بله مها فلاني وبشرت كمان قامبي حياة نظام داوية تيرمحي وبشرة حفتكي تعطيله دكن وبتين ليغا وان دسبيت يعني أزيتك ظلمك يعني براستي يعني شو نايم يعني برا قزاش كنا أنا بيجب لي بفوتبولك يخش الدري ورتي درني ورتي مرنزانة يعني مرد خوازل فوتبولك يخش تماشى نعم لیگا شامپیۆنان ژیش بەراوی باشە هەموو ستێرک لورن ستێرکن فوتبۆلێ هەر ساڵ ئەمە تەماشەتکن باشە کەک علی تشکیدم بێژی هەیە گوتنی خۆی داوی بێژی ما مالي أبا بخاطرته حیا هەفتەیەکردن باش تەماشەوانن هێژا حیا هەفتەیەکردن بمینن دەخێر و خەشیێدە باش var baş